Li welatê paşketî, li civakê paşketî yê ku maf tê tine û û zanebûna wehya qanûnî, wehya heq a insana a civakê gava li welatekî zîîf be, ew mêzên û denga orta karê parêzer û karê dadwer de xera dibe. Xera dibe yek ser hesabê yekî. Em karin vê bêjin mesela wekta ku du bask teyrek, lawirek, teyrek bifire Çengekî wî şikestî be, zîîf be, nexweş be, fira wî ne rast e. Wê çep û rast bikeve. Xweş nafire, azad nafire. Azad nafire. Him çep şikestî be, wek dadwer zîîf be, yan çengê rastê zîîf be, wek parêzer rola xwe nalîze. Yek ji wan xelel tê de hebe, ew fira wî teyrê hur jî xweşik nikare bifire. Li ser civakê, li ser dadgeha, li ser edaletê yanî rola parêzer Rastî ji a dadwer bêtir e. Çima bêtir e? Têkilî xurt e. Her du xweş bi hev re bimeşin, him civak jî rehet dibe, him mafê insana jî pêk tê.